Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhîsselatu wesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pê rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Şazdehê meha Nîsanê ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla piştî nimêja eşyayê li camiyê em vê dersa he dixwînin ji kîtaba Tewhîdê Bingehên Baweriya Îslamê ruknê dudu a. Behsa baweriya bi melaîket a. Me got ruknê ewil baweriya bi Allah Teala ya, ruknê duyem jî Baweriya bi melaîketan a, divê ku em bawer bikin ku melaîketê Xuda hene û ê ku navê wan ji me re hatiye gotin divê ku em bi wan nava wan bawer û qebûl bikin. Heger em melaîketekî ku hatiye navkirin, mesela weke Cebraîl, Azraîl, Mîkaîl, Îsrafîl, Navê Azraîl derbas navê Munker, Nekîr, Hemeletul Arş yanî van melaîketê ku navê wan hatiye gotin. Em bêna wala melaîketekî bi wî navî tune ya nîne em hingî dîsa misliman nabin ew însan dibe kafir. Ya Azraîl çawa derbas navê çi ye? Azraîl di Quranê de navê wî derbas navê dibê Melekul Mewt. Melaîketê ku wezîfedarê bi mirinê ve ye yanî li hadiseyê. Melekul Mewt. Êdî navê wî di Quranê de bi Azraîlî derbas nabe, nizam di hedîsê de derbas dibe nabe ew baş nayê bîra min. Erê. Ez wê derê baş nizanim yanî niha nayê bîra min. Baweriya bi ferîşteyan. Baweriya bi melaîketan riknek ji riknê îmanê ye. Naxwe însanekî ku hebûna melaîketa bawer neke îmana wî çênabe. Îtîbar pê nayê kirin, îmana wî pûç e û betal e, nehatiye qebûlê. Bi rastî jî pêwist e em bi şiklekî qet'î û binbir yanî bêşek û şibhe bawerî bînin ku melaîket hene. Melaîket hene an nînin? Hene. Divê ku wilo şibha me tê de nebe. Piştî ku Xuda gotiye hene, hene. A welo em çavê xwe wan nabînin jî. Xwedê Teala di vê derbarê de, di vî derheqî de wiha gotiye, Pêxember biya ku ji nik perwerdegarê wî jê re hatiye şandin bawerî aniye. Yanî Pêxember Muhammed Bi wî tiştê ku ji cem Rabbê wî ku jê re hatiye ku Quran e, pêxember bawerî bi wê Quranê anî. Mu'minan hemiyan jî, bawermenda jî îman anî. Bi çi? Bi Xwedê Teala îman anî, bi melaîketên wî û bi kitêbên wî û bi pêxemberên wî bawerî anîne. Erê, naxwe pêxember û mislimana hemûa jî îman aniya bi Xuda, bi melaîketa, bi kîtaba û bi pêxembera. Di vir de çend şertê îmanê gotin di vê ayetê de? Erê, bi Xuda, melaîket, kîtab, pêxember. Di vir de çar şertê îmanê gotin. Îdî di ayet me dinê de îdî ya şeşa û hefta jî yanî ya 56 jî bêjin. Kesê ku hebûna melaîketan manden û înkar bike ango yanî bi hebûna wan bawerî neyînê ew li gorî vê ayeta pîroz kafir dibe. Kafir kî ya? Ê ku tiştekî îmanê înkar bike, qebûl neke, red bike ew dibe kafir. Yanî di baweriya Îslamê de li ba xwe de ew însan kafir e. Ya li ba yekî dî ne kafir bê me ne tijwî ya. Ew li xwe ne kafir dihesibênê ma em ê weke wî pê re emel bikin. Piştî ku Xwedê Teala wî kafir dihesibênê divê ku em jî wî kafir bihesibênin. Kî bi Xwedê Teala bi mele ev ayet e. Kî bi Xwedê Teala. bi melaîketên wî, bi kitêbên wî, bi pêxemberên wî û bi roja axiretê yanî bi roja qiyametê baweriyê neynê û kafir bibe. Ava gava bawerî bi van nanî bû kafir. Vêce bi rastî ew bi şaşiyeke şaş ji rê ketiya ku dûrî xilas bûnê ya. Ew însanê ku yekî ji va tişta bawer neke ew ji rê derketiya. Bavê me wilo dibêje. Em jî em ê wilo bêjin û em ê bi wilo bawer bikin. Tê hesabê kê ne wê hesabê kê me ne ti ji wa ya. Naxwe lazim û pêwist e em bi hebûna melaîketan bawerî bînin û em wan nas bikin da ku em bibin ji mu'min û bawermendan. Melaîket yanî ferîşte. Bi kurmancî navê melaîkete bê ferîşte. Ew jî mexlûq in. Yanî ew jî hatine çêkirin, Xuda wa çêkiriye. Mexlûq in, nehanîn e. Yanî ji me ve ne xuyan e, ji me ve ne diyar in. Mexlûq ne, ne li ber çav in. Mesela ez ê niha ka Abdurezaq wê kitabê ez min kitab ji destê min kitab ji destê Abdurezaq derxist. Hatina kitêbê ji destê min li ber çav e. Mesela kitab ji destê Abdurezaq derket hate destê min. Ji destê min derkest kete destê Abdurezaq. Ew tiştekî li ber çav in û lê ha niha ev telefon jî dengê min tênê şeklê min Tênê di xwe de qeyd dike û dibe wî serê dinyayê bela dike. Ka çilo vî dengî distênê derdixê? Ev cîhaz, ev telefon vî dengî çilo derdixê? Vî dengê min çilo digirê? Çilo vî dengî ji min distênê? An min got ez kitabê tiştekî ji destê wî derxim li ber çav. Ê ev telefon, ev cîhaz, ev mekîne, ev alet ana vî şiklî çilo tênê derdixê? Em nabîn, mesela hana ev deng derbas bê çê vê telefonê pane em nabîn wextê got çê. Û ji wê telefonê jî dişêne êdî telefonê xelkê û dişêne wî serê dinyayê. Çilo di wê telefonê re diçe em wê jî nabînin. Ê ma êdî ji bo ku em nabînin li ber çav xuya nake em ê bê virra. Na. Na xwe hema çiqas tiştê ku te nedî tê bê virra. Erê na ne wilo ye. Ê tu aqilê xwe jî nabînî, mijiyê xwe tu nabînî. Aqil çi ye? Tu nabînî. Tu hewayê ba nabînî. Tu ceyranê di qeflo de ceyran heye tu nabînî. Min got te destê xwe dayê de wê te bigirê. Te ampûl pê vekir wê pê kevê. Ma êdî tişta ku xuya nekir tê bê nîne. Îdî Rabbê alemê jî erê xuya nake. Em wî nabînin. Lê ez serê wî bo ev kaînat em mêzênin bê serê xwe çê serê xwe çê nebûye îlla xaliqek heye. Em bawer dikin naxwe xaliqek. Ê piştî ku wî xaliqî di Quranê de çi ji me re şiyand, çi ji me re got divê ku em bawer bikin. Ji Xwedê Teala re îbadetê dikin. Ev melaîket çi dikin? Ji Xwedê re îbadet dikin. Ji wan re ti taybetmendiyên taybetmendiya rubûbiyet û îlehiyetê tune ye. Yanî ev melaîket ne Reb in, ne îlah in, ne Xudan in. Û ji nûrê hatine afirandin. Ji rehniyê, nûr, ji rehniyê çêbûne. Ne weke me însana ji axê. Weke şeytana û cina ji agir ne û ew ji nûrê, ji rehniyê çêbûn. Tê rehnî xuya nake. Ji nûrê hatine afirandin. Û ne îlah in. Ew jî mexlûqê Xwedê ne. Xwedê wa çêkiriye ew jî ji Xwedê re taat û îbadet dikin. Xwedê Teala ji bo fermanên xwe berdestbûneke tekûz daye wan. Xwedê Teala ji bo hinek emrê xwe wa kiriye berdest yanî weke wezîfedar kiriye daye wan û ji bo bicihanîna fermanên xwe ew bi hêz û qewet kirina ji bo ku va ferman û emrê Xwedê bêne cih jî Xwedê Teala qewet daye wan. Yanî qeweta wa pê dikeve ku wî emrê Xwedê bi cih bêne. Di Qur'ana pîroz de di behsa melaîketa hal û dike, Sûretê Enbiya ayet 19. Ew ê li bal Xwedê Teala, ew ê ku li cem Xwedê ne, ku kî ne? Meqsed pê yanî melaîket in. Di derbarê hebandina Xwedê de yanî ji bo îbadetê Xwedê ne qurretî dikin û ne jî dibetilin. Betilandin ji melaîketa re nîne. Nawestin, nabetilin. Û quretiyê jî nakin. Quretî çi ye? Ku tu mezinekî ser xwe re qebûl nekî. Tu xwe ji xelkê meztir bikî. Quretî çi ye? Însan xwe ji Rebbê xwe meztir bikin, bidêrin. Mezinatiya Rebbil Alemîn qebûl nekin. Ev xêra xwe wê pîşê bêne. Quretî tekebur ew e. Quretî neqebûlkirina heqiyê ye. Mezinatiya Rebbil Alemîn, Rebbîtiya wî gol xwe ne wê qebûlkirin. Emrê wî newne naskirin. Ew bi şev û roj bê sistayî Xwedê Teala ji her pûçiyê pak didêrin. Yanî bi şev û roj sistayî tê de nayêxin her tim tesbîhê Xwedê dikin. Yanî dibêjin Subhanallah paqijî ji Xuda re. Yanî Xuda î paqij e û î dûr e ji her kêmayî û noqsaniyê. Her tim tesbîhê Xuda dikin. Baweriya bi melaîketan bi çar tişta dirust dibe. Îdî baweriya bi melaîketa kengî çêdibe? Yanî em çi şertê baweriya bi melaîketa heta ku dibê wela baweriya bi melaîketa bi cih bûwe çar tiştê çar şertê wê hene. Baweriya bi melaîketan bi çar tişta dirust dibe. Yek, baweriya bi hebûna melyaketan. Divê ku em hebûna wan bawer bikin. Hene nînin? Hene. Ev yek. Baweriya bi navê wan. Tu navê wan jî divê ku tu bawer bikî. Bê Xwe Teala kîjan melaîket bi çi nav daye divê ku em wî navê qebûl bikin. Heger em bê nav wan em qebûl nakin. Ez melaîketekî bi nîv bi vî navî ez qebûl nakim. Cebraîl, bi navê Cebraîl melaîketekî Xuda heye nîne? Heye. Xuda behs kiriye. Na wala melaîketê Xudê hene ser çava lê bi navê Cebraîl melaîketek nîne. Ez wilo bêjim dîsa çênebû. Erê. Baweriya bi navê wan e. Ew ên got Quranê de yan jî li ser zimanê pêxember nav ji wan re hatiye danîn Bi navê wan em ê bawerî bînin. Ji xwe tê hebûna meleketa qebûl kê û divê tu navê wan jî bawer bikî. Ew ên ku nehatin binavkirin jî bi awayekî îcmalî yanî bê berfirehî em ê bawerî bi wan bînin. Hergê ku navê wan negotine jî tişt nabe. Êdî em ê bê nav wan zanibin. Bes em ê bi hebûna wan. Mînak, weke niha Cibrîl, melekê wehyê ye. Cebraîlê ku wehyê ji pêxemberan re têne. Melekilmewt, yanî melaîketê mirinê, ê wezîfedarê bi mirinê ve ye, riha distêne. Melaîketekî bi navê melaîketê mirinê heye an nîne? Ê ku riha distêne belê heye. Xelîliyê me jî bêjin dê mêlke mewt. We bîstiye melke mewt. Melke mewt yanî melekil mewt. Mêlke wêt. Mêlke mewt. Mêlke mewt yanî mele melekul mewt. Mewt mana mirin. Bi erebî navê mirinê ye. Îdî melek melekil mewt yanî melaîketê mirinê. Melekul mewt e. Îdî xelîliyê me dibê mêlke mewt. Qisa şer bin sêda. Mêlke mewt. Erê. Hemû. Erê. Tabii melkemot hata dora mû çû. Bismillahirrahmanirrahim. Na wala gohat destevala naçe. Zena Na yani ew ji xwe re dibêjin. Go îşê wî nebe nayê. Helbet îşê wî heye hat. Go hat ew li hal distêne diçe yani nikarê îşê wî nebe ji xwe nayê. Melekê rihstandinê ya û her wisa û her wisa û yê wekî wî. Naxwe pêwist e em bawerî bi navê wan û yê mîna wan jî bînin. Li terefê din, yanî ji hêla din ve melaîketên ku nav ji wan re nehatine dayîn, weka mînak melaîketên erşhilgir, ew melaîketên ku erşê Xwedê dihilgirin, navê wan çi ye em nizanin. Û yên ji bilîn wan jî em ê tenê bi hebûna wan bawerî bînin. Ku ew hene, belê tu zanîna me bi navê wan tune ye. Xwedê Teala gotine hinek melaîketê min hene erşê min dihilgirin. Arşê Xuda dihilgirin. Niha çar in, di qiyametê de wê bibine heşt. Ê navê wa her çar melaîketa çi ye, navê wa her heşta çi ye, em nizanin. Tu ne lazim e tu zanibî. Piştî ku Xwedê navê wa ji me re negotiye, em pey nakevin. Ya sisiya baweriya bi wesfên wan e. Divê ku em wesfê wa, wezîfa wa em bawer bikin. Ew jî bi du beşan tê tefsîlkirin. Ew jî bi du qisma ye. Yek, bi gelemperî ku em bibêjin melayket îbadetên afirandinê Aferandina Na na çênebû. Bi gelemperî ku em bibêjin melayket îbad in. Aferandine yanî ew jî îbadên yanî ew jî hinek ebdê Xwedê ne û aferandîne aferandîne yanî Xwedê wa çêkiriye. Kesê berhest in. Yanî tiştekî wilo manewî ya berhest. Ne tiştekî manewî û ne jî hêzeke nehenîna. Erê. Demek ki ew ebden ebd yaz kiribê û dê îbadên îbadên afirandîna. Yanî ew jî hinek îbad in. Yanî ebdê Xwedê ne hatine afirandin. Ebd mane yanî kole. Em hemî ebdê Xwedê ne yanî. Ew jî îbadên afirandî ne. Kesê berhest in. Yanî wilo manewî ne. Ne tiştekî manewî û ne jî hêzeke nehenî ne. Ne tiştekî wilo yekcar manewî û ne tiştekî ne Ji binî veşartî. Veşartî. Belkî mexlûqê Xwedan in û li ezmana disekinin. Bi bask û per in. Pirtê melayketa heye. Yê ku bêna wela pirtê melayketa nîne dîse çênabe. Piştî ku Xwedê Teala gotiya pirtê wa heye em jî hemê bê hene. Îdî pirtê wa çi ye em wê dê nizanin. Pirtê wa weke yê teyran e, pirtê wa weke yê teyarên e. Çilo ne em wê nizanin hey pirtê wa heye. Ji wan yên ku bi du baskan, bi sê baskan, bi çar baskan û zêdeyî wan jî hene. Hinek melayket du pirtê wa hene, hinek sê pirtê wa hene, hinek çar û zêdetir jî hene. Heta di hedîsa sehîh de sabit e ku ji Cebraîl re 600 basik hene. Yanî 600 pirtê wî hene. Di hedîsê de gotiye. Êdî ev pirt çilo ne, çawa ne wê dê nizanim. Melayket leşkerê Xwedê Teala ne, ew jî eskerê Xwedê ne. Bi destûra Xwedê dikarin xwe bikin şiklê tiştan. Dikarin xwe bikine şiklê darekê, şiklê însanekî, şiklê teyrekî, şiklê zilamekî, zarokekî, pîrekekî. Yanî dikarin xwe bikine her şiklî de. Erê. Çawa ku Cibrîl, Cebraîl di şiklê merivekî rêwengî de, Yani yekî musafir di demeke ku pêxember bi sehabiyan re rûniştî bû, hate cem pêxember. Ha, hedîsanî me derbas kir. Me got pêxember xwe kiribû şiklê yekî rêwendî de û hat li cem pêxember cema sehabiyan rûnişt û di şiklê zilamekî ku cilê wî pir spî û pora wî pir reş bû, got ti esera rêwîtiyê lê xuya nedikir û ti kesî ew nas nedikir. Hate cem pêxember rûnişt Çoka xwe siparte çoka wî û destê xwe dayîne ser rehnên xwe û pirsa îmanê û îslamê û îhsan û nîşanê qiyametê jê kir. Me derbas kir. Cebraîl xwe kiribû şiklê zilamekî wilo da. Wa nizanîbû, wa eshabiya jî nizanîbû ku awa piştî ku çû êdî ji nû pêxember got ya Umer ma te zanîbû ew kî ya? Got wela Xwedê û Resûl çêtir zanîbû. Got ew Cebraîl bû hatibû pirs ji dikirin ji min deqen hûn jî pê bielmin. Pêxember bersiva wî da û çû. Piştre pêxember got, Ew Cebraîl bû, hat, da ku dînê we nîşanî we bidê. Xwe Teala milyaket di şiklê zilaman de ji Îbrahîm û Lût pêxember re jî şiyandinî, şandîne, şiyandine. Ev. Tamam, bes êdî behsa melayketa dûvdirêj e. Seyda pirseke me jî heye. Pirsek jî heye. Pirs hene. Belê kerem ke pirs hebe em dikarin pirsê hevala em bistênin. Yekî gotiye bir sorun var hocam. Büyük şehirlerde park ve bahçelerde yetişen meyveleri yemek ve helal mi? Yoksa haram mı? Baxçê ku derê? Büyük şehirlerde park û bahçe hene Seyda. Meyve dua de çêdibin. Ê ê parka? Ha, ma bixwin helal e yan haram e? Ya da sonuçta gotiye sonuçta em vir gevê çikî didin. Ha, alaqa me ji wê de nîne. Ana. Li wê parkê mişmiş hene. Ê wextê ku tu nexwe wê çi pê werin? Wê kevne erdê. Wê kevne erdê û rizin û wê bine bêre xisar. Ne goyî di teherê tu sebîka xwe dagirî tu bê ez ê bime malê û ez ê bifiroşim. Genelê we ti kes nikarê bi xwe jî sêne wina. Hemgî pîçik Toz û moza ereba jî berdêne. Yanî te çû te yek tu çûyî binê wê parqê yek dokek te rahiştê dersê çarek tu te da destê zarokekî te yek dokek te xwar. Zirara wê nîn wekî goyê bikevine erdê wê birizin îsraf çêbibe herê kê ne. Lê got bê ez ê êdî ma ew ne li ser behra te tenê ya, ne li ser hesabê te tenê ya, baxçê te yî malê ya li ber derîkê te got bê ez ê êdî sebîka xwe poşetê xwe jê dagirim û bime malê firoşim wilo na. Ha got tu zanibê kes jê nake û yê wilo mênin wê îsraf çêbibe ji xwe re biçine zirar nake. Lê wextê got tane hemiya jêkê ê siba yekî dî jî Ya ku niha li ber belitandinê tu zanî ku tu jê nekê wê kevê, wê îsraf herê. Ji xwe re jê ke tişt nabe. Lê ê dinê ku niha deh rojî dî jî pê ve bimêne tişt pê nayê. Ê deh rojî dî belkî heta wilo deh însanî dî werin ew jî ji xwe re jê bixwin. Lê wexta ku xweyî bin, xweyiyê wana hebin, baxçê bi xweyî bin, tu zanibê bê xweyiyê xwediyê erd wê bixeydê, tu nikarê bixwî, çênabe. Lê wayê parka bêxweyî ne yê her kesî ne. Kî hate wê dê karê ji xwe re bixwe. Erê tamam. Belê. Ve axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wê Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.